وەکە ئەم دزانن ئیرۆ لە جیهانێ gelek ol û bawerî hene. Hinek ji wan xweke olên ezmanî didin xuya kirin, gelek ji wan biriya kesan û milletin hatine ava kirin. Lê gelo 12,000 sal berê ol û bawerî bi çi awayî dihatin kirin? Ji bo kê dihatin kirin? Li ku derê? Kî dest pê kir? û bandora wê çi bû? Di vê xelekê de em ê tin li ser xirabreşkê bipeyvin. Xirabreşk şûnewariyeke pîroz a serdemeke virîne û li Rihayê ye. 12,000 sal berê perestgeha herî kevnar di dîroka mirovahiyê de li xirabreşkê hate avakirin. û her wiha jî perestgeha xirabreşkê berî destpêka şaristana mirovahiyê ji hêla nêvşîrvan û berhevkara hatibû çêkirin. Ev perestgeh di sala 1994 de biriya şûnewernasê Alman Klaus Schmidt hate vedîtin. Di perestgehê de gelek xêzewêne, nîşan û peykerên lawiran, mîna şêr, xezal û berazan hatibûn çêkirin. Ew milletên li wir dijiyan zimanê wêneyan bikardanîn. Hinek zanistvan dibêjin ku zimanê wa şêweyê destpêkê yê hîroglîfiyê bû. Heya niha wate û şîrovên wan xêzewêne, nîşan û peykerên lawiran razdar û nezelalin. Ber ku zanistvan nizanin ger wateyên olî yan jî civakî li pişt wan hebin. Yan jî tenê karekî hunerî bû. Lê şûnewernasê Alman Klaus Schmidt bawer dike ku peykerên lawira ji bo parastina miriyan hatibûn çêkirin. Dîrokvan gihan encamekî ku tu şopê xanî û wargeh li wir tunebû û ew cihe tenê ji bo armancên olî û bawerî dihat karanîn. Lê hebûna avahiyekê weke perestgeha xirabreşkê nîşan dide ku rêxistinek berî şoreşa çandiniyê li xirabreşkê hebû. Wê rêxistinê derfet da mirovan ku bikaribin bi hevranê bi rêxistinî bixebitin. û her wiha jî avakirina perestgeha xirabreşkê bandoreke sereke ji bo wargehan û bicîkirinê leyîst bû. 2017 de hin kilox beriya Yulia Greskî hatin vedîtin. Yek ji wan kiloxan biqul bû. Yulia Greskî dibêje ku xwediyê van kiloxa û her wiha jî êşê mirov di wê demê de goleke sereke û giring di civaka wan de dileyîstin. Greskî dibêje jî ku ev kilox vedgerin baf û kalên wa. Biriya wê qulê ev kilox bi dîwarekî yan jî bi darekî ve dihatin taleqandin û wan mirovan di perestgehê de nimêj û perestî ji bo kiloxê bav û kalê xwe dikirin. Lê gelo çima xirabreşk wisa giring e? Klaus Schmidt bêje perestgeh pêşî hate avakirin û piştranê bajar. Bi gotinên din avakirina perestgehê derfet dan ku milletên li wir dijiyan bi cî bibin. Her wiha jî ew perestgehê weke xaleke veke hörînê a dîrokî bîne. Ji ber ku li wir rewşa civakên koçer, mîna nêçîrvan û berhevkaran hat guhertin û bûn cotkarê bicîkirî. Hin giyan nas bawer dikin jî ku şoreşa çandiniyê li xirabreşkê hatibû destpêkirin. Lê gelo ew kî bûn? Di hin çavkaniyên Kurdî de hatiye û mixabin her dem tê nivîsandin ku ew kesek Kurd bûn. Lê li gor zanyariyên îro em nikarin bibêjin ku ew kesek Kurd bûn yan jî xwedînecateke hevbeş û yekreng bûn. Dîrokvan û zimannasê nemsawî Ferdinand Henebîşla di pirtoka xwe da dide xuyakirin ku ew perestgeh li ser destên mirovên resen ên başûr Rojhilatê Anatolyayê hatiye avakirin. Ew millet xwedîkok, nicat û çandên cuda bûn. Perestgeha xirabreşkê nêzîkî 1000 salî weke navendeke olî ji hêla gelek komên cuda ve hatibû bikaranîn. Lê piştî destpêkirina şoreşa çandiniyê û xwedîkirina lawiran, mirovan dev ji perestgehê berda û ew bin ax kir. Li gor van zanyariyan, dîroka perestgeh, ol, bawerî, nimêj û perestiyê bi kiloxê bav û kalan li xirabreşkê hatibû destpêkirin. Nêrînên xwe hin karin li xwarê binivîsin û heya xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.